Hinekî ji dîroka Êzdiyên Basî. Êzdiyên Basî ku ji mala Mîrze Begin dîrokê de rolekî gelek girîng lîstine. Lê mixabin kêm Êzdî van nas dikin. Wek hemû bakê mala Mîrze Beg navê gundê van li van kirin û gotin Êzdiyên Basî. Di rastiyê de ji mala Elî Temin ku Tem kurê Mîrze Beg e û birayê Zoro ye. Mîrze Beg di nava salên 1640 û 1720 de serdariya welatê Xaltiyan kiriye. Ji pey wî jî Temê kurê wî Pemen peyverê rabûye. Dema siwarê Barîn bavê Elî Temê Mîrze Beg di sala 1800 de koça dawî dike. Pey bavê xwe sedema Elî Tem dest pê dike. Ser daxwaza Mîrê Botan û bi daxwaza mala Mîrze Beg, Elî Tem diçe Cizîra Botan û wek berpirsyarê welatê Xaltan tê naskirin. Kurê wî Qaso, Hemîd û Emer serleşker bûn. Dema dîwan digeriya ji 40 mîrekî Botan yek jî Elî Tem bû. Qaso gundê Firêzî ava dike ku gundê Firêzî girêdayî Cizîrê ye û şûnda tê Basa ava dike. Basa girêdayî qeza Dihê, Erûhê, çiyayên Keverê heta ava Mîrgehê Botanê ji ber ku bavê Qaso Elî Mîr bû. Herêma Botan ji Êzdiyên Basan re digotin mala Mîran an ji mala Mîro. Fermo.